Her bîdayetê were ev kiç û jinên rizgarbûyî destê DAIŞ ev vê vê senterî hatine çareserkirin, hatine wergirtin, hemî hatine tomarkirin. Wek palpiştiya derûnî, wek wek palpiştîniya derûnî ku tête kirin bi wan ew nexweş ku hemî nexweşî û pêdiviyên saxlemiyê li vî senterî bi wan tête pêşkêşkirin. Hemî ew rizgar rizgar kiç û jinên rizgarbûyên destê DAIŞ Heta nûke jî ev e çendîn sal e ev setere karê xwe dike tu roj bi rojê pêş ve birine. Ku merema me ew e ku ew kiç û jinê tu rizgarbûyî destê DAIŞ û ku vegeriyane jiyana xwe ya yasayî bi zivirine nav mala te û kes û karê xwe te jiyana xwe ya asayî bi rê ve bin. Hezar kes li Kulgî Senterê hatine tomarkirin. Hindek ji we bi temametî çareser bûne, hindek ji we heta nûke tên heftiyane çareseriya derûnî û pêdiviyê pizîşkî werin. Belê, wek behsî vî senterê bikin ku ev senterê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezareta Serê Birêveberiya Giştî ya Sexlemiya Parêzgeha Duhokê ye ku ew kiç û jinê têne vêrê xisûsiyeta xwe ye heye li vêrê dixtor nojdarê li vêrê wat bihîtin nojdarê taybetmendê nefsiyê jî û nojdarê taybetmendiyê jinan jî her pêdiviyek hebîtin ku çareseriyek xwe dibîtin nexweşxanek dibîtin. Şevekî taybet hene rewane kir bi wan nexweşxane çareserê xwe wergirin.